Hêrs dibare lê heval moral hezare. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryar in. Hespê derwêş siwar in, heval moral hezar in. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryar in. Guleyên tifinga me her devîl û laşî yar in. Hemû Kurdên cîhanê yek dest û yek biryar in. Ev çepera Kurda ye, moziya Egîda ye. Ev çepera Kurda ye, moziya Egîda ye. Hey rastê xînçe vegerîn, dizanin şer weha ye. Rastê xeçe vegerî lê hêza me ya gela ye. Em wek ciwanê Kurd, xortê Kurd li Kornîş, Qamişlo giştî, em pişta pişt hêza xwe ne heya dilopa dawî. Îro ro em divê xwe bê xwestin. Mer bisekin em li pişta wan, em mayên ku pişta xwe bidime xiyanetê me bike em ê bê lêkêne. Îro ro ciwanê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê xwedî li Rojava derketin, xwedî li YPG'ê derketin. Îro ro divê em welatê xwe biparêzin. Rojavayê Kurdistanê em ji kesî nayêrin, em li vir in. Em ê bi ser kevin, em ê ber xwe bidin. Em welatê Rojava ji kesî nayêrin. Îro ro Kurdistan her çar perçeyê na bangazî dan Rojava xwedî lê lê derketin ji ji Kak Mesûd û Başûr, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê îro ro hemû hêza xwe dan Rojava lê xwedî derketin û hemû gelê me Kurd, hemû xortê me Kurd li asta cîhanê giştî dengê me dan hemû dewletên navnetewî îro ro ku Rojava li nav şoreşeke giran de ye, hemla giran tê serê re ji bo çetên Ehmed Şerî û Colanî. Îro me soz dayî û sozê em didin va avanê şehîd, em sozê didin tevgera xwe, hereketa xwe, bi va xortê Kurd, va ciwanê Kurd em ê bi ser kevin, em ê ber xwe bidin, em Rojava ji kesî nahêlin, heya dilopa dawiya xwînê em ê ber xwe bidin, em ê şer bikin, heya îtîraf me bikin, divê em îdara xwe bikin, em kesî qebûl nakin vê îdare ser me bike. Rast e, dewleta Sûrî em girêdayî wê ne bes em nayên kes hakimiyetê ser me bike. Îro ro em Rojava ji kesî nahêlin, Qamişlo, Hesekê, xeta Hedûd, Kamil, His, Destê me de ye. Divê em xwedî li avanê xwe û gelê xwe derkevin. Xwîna avanê şehîd a esas e min erdê nahêlin. Divê em xwedî xwîna şehîdê xwe derkevin. Heya dawî em ber xwe bidin. Em dibêjin bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana YPG, bijî berxwedana YXG ku me dîsa tefhîl kir. Dîsa xortê Kurd rabû Rojava. Dîsa xwedî ku li gelê xwe derketî YPG derketî. Hemû gelê Kurdistanê, hemû gelê Rojava îro ro rabûye, pişta xwe daye. Welatê xwe bi wan sekiniyê pişt hêza xwe ne. Em heya dawî em ê ber xwe bidin û berxwedan jiyan e û bijî berxwedana YPG.